Belê, ez ê niha biçim Dusseldorfê, ji stûdyoya me ya Dusseldorfê hunermend Nîzameddîn Ariç bi rêya satelîtê li gel min e. Kak Nîzameddîn, dem baş û li ser xêrê be ev vîdeo klîpa te. Li berî berî ku ez dest bi vîdeo klîbê bikim îro hem 27mîn salvegera wefata Mihemed Şêxo ye û hem jî îro Yaşar abê Yaşar Kaya me wenda kir. Çi dibêjî berî ku em dest bi naveroka vîdeo klîba te bikin ser van her du bûyeran? Erê rast e. Mihemed Şêxo rastî jî hunermendekî gelek gelek hêja bû. Gelek stranên baş ji me re çêkir û hêlîşt û çû. Êja Kek Yaşar jî rastî jî ez nêzîk de nas dikirim. Êja gelek xemgîn im ev çûye rehmetê min bihîst. Êja em serê miletê me sax be û malbat malbata wî re ez xemgîniya xwe dişînim. Belê kek Nîzameddîn ka em werin jiyan berdewam dikin çi bikin yanî bi xweşî û nexweşiyan. Em werin ser vîdeo klîba te dikarî hinekî behsa proseya amadekirina vê vîdeo klîbê bikî ji ber ku li gora min dît ji gelek zarok ji gelek cihan we kom kirine û li cihên cuda we tomar kirine û ya Îsmaîl Bêşikçî di bi kurdî stranê yan jî helbestê dixwîne. Proseya vê vîdeo klîbê çawa dest pê kir û çawa bi dawî hat? Dizanî serê min de projeyekî wisa hebû çawa ku ez bi Îsmaîl Xoca bi hev re em tiştekî çêkim ser Îsmaîl Xoca û ji ber ku keda Îsmaîl Xoca meseleyê me yê Kurdistanê de gelek mezin e. Îja min behs kir Îsmaîl Xoca re ew jî xweş dît û me li Berlînê hev dît. Îja destpêkê de piçek xwe paş kişand got ya kurdî ez nikarim kurdî ji bo min zehmet e tu car min kurdî neaxaftiye û paşê min got na were em biçin cîkî odekî serbest kes tinebe cem me û em piçek kar bikin. Îja me piçek ser helbest kar kir. Îja ev jî gelek kêxweş bû. Ji bo wî jî taybet bû. Ji ber ku min got yanî 18 sal tu ji bo Kurda zindanê Tirka de mayî. 18 sal hindik nîne. Îja min got nayê qebûlkirin tu heya niha peyvekî Kurdî tu nekirî. Belê. Loma min got em were em ev ê tişkin durist kin. Ew jî ew jî razî bû. Pir pê re westa bûyî kek Nîzamedîn. Xweş derket ez jî. Tu gelekî gelekî westa bûyî ji ber ku Tirk Tirk nikarin hinek herfên Kurdî hene tîpên Kurdî hene nikarin telefuz bikin weke xe weke xe weke he. Tu bi Îsmaîl Xoce re gelekî westa bûyî li ser yanî wan gotinan. Piçek, piçek. Lê Îsmaîl Xoce gelek însanekî aqil e, gelek însanekî jê hatiye û însanekî entelektuel e. Qet problem nebû yanî me nîv saet me bi hev re kar kir û zû hîn bû. Lê ew zarok, ew zarokên. Zanî ev dibêje. Belê. Erê. Ew zarokên Amûdê. Dibêje, dibêje. Belê, belê, kerem ke. Dilbixwîn Cihan dibêje Kurd. Êja min nedixwast ku ev îlle bibêje Kurd. Belê, Zanî. Êja bila wisa min got bila wisa bimîne tiştekî xweş e ji ber ku ev xwe Kurd e. Belê, Kurd dibêje Kurd. Ev xwe Tirk e û rast e wisa dibêje. Xweş e. Belê zarok kek Nîzamedîn di vîdeo klîbê de zarokên Amûdê jî stranan dibêjin û bêguman li pêşiya peykerê şewata sînema Amûdê rawestiyane çawa çawa te dikaribû wan beşdarî klîbê bikî vîdeo klîbê bikî? Erê ev zarokên Amûd jî rastî serê min de projekî Hebû, ji ber ku zarokên Amûdê stranê min ê Ez şah im delala min çêkirîbû û vîdeo klîpekî xwe re çêkirîbûn û bilav kirîbûn. Ev gelek bala min kişandibû loma min dixwest ev bi zarokên Amûdê tiştekî çêbikim. Îja ev jî wisa lêk hat me bi hev re wê stranê de evana jî gotin ne tenê zarokê Amûdê, zarokên me yê Kurda li li Washingtonê, Parîsê, Oldenburgê, îjar Bazîdê li Bakurê Kurdistanê û Zaxo. Lê îja min dixwest Rojhilatê Kurdistan jî tê de bin. Biladerên me li wê derê hazir bûn ku ev ev dîmenan ji bo min bikişînin. Lê min xwe paşde paşva kişand ji ber ku rewşa Kurdê me yê Rojhilatê Kurdistanê gelek nexweş e. Kak Nîzamedîn. Min nedixwest ku evana bikevin. Kak Nîzamedîn di van di van du sê salên dawiyê de Di di vîdeo klîbên xwe de, di hunera xwe de, di muzîka xwe de girîngiyeke mezin didî. Roj avayê Kurdistanê te li ser Serê Kanê got, tu li ser Kobanê got, li ser Qamîşlo got, êşa Rojava heye. Taybetmendiyeke vê yekê heye li cem te. Yanî Rojavayê Kurdistanê taybetmendiyeke wê li cem te heye. Ew ez ê dikarim birê xwe re bêjim bo min ferq tune ye. Ferqa Rojava, Rojhilat, Bakur û Rojhilatê Kurdistanê tune ez hunermendê miletê xwe me û ez dibînim Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê însanên me gelek tarûmar bûn. Ev jî ev jî min dihêşîne. Niha jî wek niha jî li Bakurê Kurdistanê Gelek em ez xemgîn im loma jî min got wextên demên wisa tengê de ji ber ku her perçeyê Kurdistanê de êş û derd û kul gelek zêde ye û niha ez stranekî çêbikim hêviya Pêşa rojê ez ê bidim bînim pêş çavê, bila em bîr nekin hêviyekî mezin nav me de heye, em dixwazin Kurdistanekî azad û serbixwe çê bikin. Belê gelek spas kek Nîzamedîn. Berî berî. Mecbûr in em. Belê. Gelek spas. Kek Nîzamedîn berî ku ez bi te re biaxivim gelekan ji min re digot pir zehmet e tu Nîzamedîn Aric bînî televîzyonê ji ber ku naçe televîzyonê û gelekî zehmet e. Min got ez ê Nîzamedîn Aric bînim stûdyo. Gelekî spas ku te daxwaza min neşikênand û tu hatî stûdyo mala te ava. Zor zor spas ku tu bûyî mîvanê me. Spas xweş birê min ser. Gelekî spas Nîzamedîn Aric ji stûdya me ya Dusseldorfê li gel me bû.